Rêyên metirsîdar, rêyên mirinê yên ku nûke gencên me ne bi tenê li Raniye, li Qeladizê, li Pişder li wan navçeyan digirne ber. Gelek li rê ne. Navçeyên cuda yên Herêma Kurdistanê gencê koç dikin lê ez dixwazim li gor ev zanyariyet me heyîn Rûdaw dîvçûn kiriye ez dixwazim rêyên qeçaxiyê nîşeha we bidem. Hemî rê rêyên mirinê ne. Her yekî û metirsiya xwe heye. Evca yê ku hewla koçberiyê bidet bi bêguman Yasayî ji her rêyekê baştir e. Qeçaxî mirin dîfratê te nûke ji hindek gencê me bi cenaze vedigerin eger malbatên wan şans hebîtin. Yên dî çarenivîsê wan neyê diyar e hindek jî hene girtî ne. Ez dixwazim li destpêkê ev rêya ku nûke tête behskirin Lîbya û Tûnis ku bi rastî jî rêyên herî metirsîdar yên koçberiyê ne. Dixwazim bêjime hewa ka metirsiyên wê çi ne, nûke boçî wisa daxwazî li ser zêde bûye. Ev gencên ku nûke li gor zanyariyên xelkê navçeyê bi xwe rêkxiraw dibêjin şevê 70 80 hindek cara 100 yek ji kesên navçeyê bi xwe gote min heta 150 200 kesa jî çît lê dibêjin genc rê dene ber xwe diçine dervê welatî Ev cav rêyên ku digirin kîş kirin. Ev gencên ku koçber dibin rêyên qeçax ez behs dikem. Ji ber ku welatên Tûnis û Lîbya bi bê vîze ne, vîzê daxwaz nake ji hemwelatî û pasportên Iraqî. Ji Hewlêrê diçine Bexda, diçine Ummanê li wêrê tranzît diçine Tûnisê eger ez behs dikem. Yan jî xelke ye her rêk ji Bexda li vêrê diçine Umman li wêrê tranzît diçine Tûnisê. 16,000 dolaran didene her qeçaxçiyekî, her nefer bi 16,000 dolaran e. Tesarruf bikin ev pare çend gelek e. Grûpên geştyarî hene. Mesela eger hat û ji ber ku nûke vîza bi zehmet e, bi fêl parên zêdetir 2000 dolarê dî jî diden. Yani ev 18,000 dolarên Emrîkî didene qeçaxçî bo her neferekî. Ku biçine di nav van grûpan de da ku seferê bikin ber bi Ewropa ve ji Ewropa jî bi taybet Îtalya li wê rê jî çine di nav beleman de yek ji metirsiyên evê rêkê ew beleme ne. Evên ku bi saetan dimîne nava deryayê de Xwedê dizanî çawa hatîne çêkirin, bi çi quality çawa metirsiyê çêdikin bi wan beleman xwe digehînine Îtalyayê bi çend saetan di nava wê belemê de dimînin da ku xwe bigehînin. Rêya ji wê metirsîdartir rêya Lîbya ye ji ber ku beriya ku bigehiye Îtalya ew ê avê bibirî ya ji wê metirsîdartir heye ew jî grûpên çekdar in. Ez ê behsa rêya Lîbya jî bikem ew jî bi heman awayî vîzê daxwaz nakin ji Hewlêrê ber bi Bexda ber bi Ummanê tranzît ber bi Lîbya ve ew ê jî 16,000 dolaran didene Qaçaxçiyekî serê mirovî neferî bi 16,000 dolarên Emrîkî ye dê bê vîza husa çinet nav Lîbya da ji ber ku bi hemwelatiyên Iraqê bê vîza ye li wêrê ew welat e yanî insan piştî bihara erebî ew jî bûye yek ji welatên herî metirsîdar li ser jiyana xelkê pirrî grûpên çekdar e. Grûpên çekdar weke Sûriye û xerabtir jî gelek cara her yeke û navçeyekê li bin destê wê ye, her yeke û hakimê navçeyekê wê ye. Diyar e her yek bi pareyekî xelkî di ser de dibet, rifandin heye, kuştin heye, serjêkirin heye, çekdarkirin heye, dibene nav rêzê di xwe de. Ev e hemî metirsî ye. Bûn yanî weke belge ez bêjim Nûke jî 17 gencên Raniye yên piştder, Betwîn û piştder li Lîbya girtîne destê grûpên çekdar de bû serê her mirovekî ji wana ji malbatên wan xwastiye 30,000 dolarên Emrîkî biden yanî sê defter bû her yek ji wan gencan wan grûpên çekdar xwastîne evca ew grûpane hîn zanin bê mesûl in bê nav in gelek cara bi bê bi bê wê yekê ne ku serkirdayetiyek qiyadeyek hebî divegerin bû Grûp in, murtezeqe ne, her yeke bi keyfa xwe pareyekî werdigirîtin. Canûke jî çendîn kurdên me yên bi twên û piştder li wêrê 17 gencên girtî ne, daxwaza sê defteran bû ser her yek ji wan tê dikin. Yanî muamele bi riha xelkî û gencê me nûke tête kirin. Ji ber gotiye ger ma gotiye malbatên wan 30,000 dolaran bo her yek ji wan gencan neynin, hîn û kurên xwe jêk xilasî nabîneve. Yanî rêk Husa ya bi metirsiye bi çet nav axa Lîbya de ev e bi xwe metirsiye li ser jiyana te. Rêya dî rêya Tirkiya ye hîn zanin rêya Tirkiya Îtalya, rêya Tirkiya Ewropa, Tirkiya Yunan ev rêket dene ber xwe. Ev e jî yek ji rêkên metirsîdar e lê Tirkiya hindek rêkar wergirtîne weke beşek ji planeke nêvdewletî bo rêgirîkirinê li koçberbûnê li taybet bo meseleyên ez evên em behs bikin hemî bi qeçax in. Êdî vîzê bi zehmet didete wan kesên ku wan guman li ser e. Gencan, zigurtan, singilan, herzekar û sinêleyan nadetê ji ber ku dizanin planek heye li piştî wê. Ev ca ji ber wê jî vîze êdî geleka bi zehmet e. Lê hindek kes hene diyar e rêyên xwe hene heta ku 4000 dolaran bo vîzeyekê ku ew jî hîn zanin. Min got hewe dema ku konsolxane hebît, balyozxane hebît ya welatekî li welatekî dî meselen heye Tenê rêka asayî û yasayî ew e bi rêya wê konsolxaneyê bête wergirtin. Ji ber wê yekê jî ev e jî yek ji rêkên metirsîdar e lê geleka bi zehmet e ew jî. Ew jî ya ber bi mirinê ye. Ji ber wê jî xelk nûke gelek diçine wê navçeyê, navçeya Lîbya ya gelek metirsî.